Temaşevanên hêja êdî Desteya Hundirîn ya Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê bi daxuyaniyeke fermî êdî ragihand ku divê li seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê şahî neyên lidarxistin, ne nehê mehê û ne jî heştê mehê bi munasebeta rûxandina rejîma Be'es. Lê mixabin Festîvala yan jî Mehrecana Orkêşya Siyemîn êdî sibe tê lidarxistin di roja berdewam dike li bajarê Hesekê bi vê yekê jî koma muzîkê ya Zaxo ji Başûrê Kurdistanê vê sibehê gihaye Rojavayê Kurdistanê nûçegihana me Cudî Elî ew jî bi kesên ku ev koma muzîkê pêşwazî kirine bi wan re bû wê ji me re agahiyan ragihîne. Cudî dema te xweş be niha em dixwazin cihê te nas bikin tu li ku ye? Her wiha em agahiyan di derbarê wê komê de ji te nas bikin. Kesê ku hatine cihê xwe nava komê de girtine kî ne? Wê çawa bi bernameya wan li Rojavayê Kurdistanê kerem bik weşan li Bateyî. Belê Aras dema te û hemû temaşevanê jî xweş be. Ji xwe amadekarî derdora sê meh in tê kirin ku festîvala ango mehrecana orkêş ya muzîkê were lidarxistin ji xwe sibê dest pê dike 8, 9 û 10ê mehê sê rojan wê berdewam bike. Derdora 23 kom wê beşdar bibin hem ji hundir Bakur Rojhilatê Sûriyê hem jî ji herêmên rizgarkirî hem jî ji derveyî Rojavayê Kurdistanê bi taybet ji Başûrê Kurdistanê. Hem ji Şengalê hem jî ji Zaxo wê ekîba Roj ango Koma Roj ya stran ango muzîkê wê werin beşdar bibin. Ji xwe niha em li Sêmalka ne li deriyê Sêmalka. Diviya bû niha derbas bibana lê çend kîliyên din li gorî ku agahî dan me wê derbas bibine. Ji xwe ev Mehrecan ya sêyemîn e ku wê were lidarxistin bi taybet wê li bajarê Hesekê were lidarxistin. Bernameyek jî jê re hatiye amadekirin, ji xwe roja yekemîn wê bi awayê şahî were vekirin, her kes jî wê hazir be. Piştre wê her rojê carna heft carna deh kom wê derkevin ser dikê û stranên xwe ku ji bo mehrecanê hazir kirine wê pêşkêş bikine. Ji xwe em niha li vir in, me dixwest ku enê di vê kêliya zindî de ew jî heger hazir bana yekser Me nêrînên wan jî li kêla komîteya amadekar bigirta, hatina wan ya ji bo Rojavayê Kurdistanê bigirta. Lê hîna negihiştine ji ber vê em ê niha destpêkê ji komîteya amadekar Selman Îbrahîm ku bi xwe jî ye cem me jî bernameye çêdike ku bi xwe jî hunermendeke jî niha bi me re hazir e komîteya amadekar a vê mehrecanê ye jî em ê him agahiyan derbarê mehrecanê de jî werbigirin hem jî derbarê koma ku were û girîngiya vê mehrecanê Kerem Kevil Selman dema te xweş be. Belê spas dikim dema we xweş be spas. Spas em kêfxweş bûn îro hûn bûn mîvanê me. Tu kanî ji me re hinekî destpêkê behsa girîngiya vê mehrecanê bikî. Ev mehrecan kombûneke çawa ya Kurdistaniyan li hev di çê dike û dîsa jî armanca we jê çi bû ku hûn mehrecaneke bi vî rengî her du sala careke li dar bixin? Belê ji xwe hazirtiyê me wek te got sê beriya sê meha bû her du sala ev mehrecan çê dibe. Ji xwe armanca me heye siyaseta Çêkirina mihrecanê heye, armancê me yê hunerî ji vê heye, armanca me yê hevbeşiya hemî çandên ku heye, hunera ku heye li Bakur Rojhilatê Sûriyê, Sûriyeyê û ji dervî sînor jî hin armancê me hene ku hevbeşî ku çêbibe. Hazirtî û amadekarî ser vî esasî, ser vê bingehê hatin kirin. Komîta nirxandinê jî derket û heval hevalbendê me jî ê ku me re dibin alîkar, komîteya fi'lî jî heye û bi meclisa re, bi bi komîna re, bi bi saziyê me yê yê Rêveberiya Xweser Bakur Rojhilatê Sûrî, bi hemû komê me re jî li ser sê meha ev mehrecan were diherike heta ku gihayê roja îro heştê mehê dest pê dike saet sisiyê êvarî sê roja mehrecan diherike û roja daha bi talî dibe. Komîta nirxandinê jî li hemû koma jî bi ziravî li ser sekinî ji bo ku astekî wê baştirîn ji salê berê baştir bibe. Komê komê me jî di amadekariyê de ne. Ew kom jî amadekarînî baş kirine. Şert û mercên mihrecanê jî hebû. Hin kom tev lê nebûn. Şertê wê çi bin heger hûn karibin bêjin? Şertê wê ku ku stranek nû bê afirandin yek nû çêbibe, awaz û gotin. Erê kesê ku awaz dinivîsînî jî hemû dikevin erşîfê, hemû dikevin ragihandinê, dikevin erşîfa çandê. Lîsteya me heye, ew lîste jî tê danîn. Ê gotina dinivîsîn, ê ku awaz çêdike û şertê dinê jî stranekî kevn hebe jî ne pirsgirêk e. Lê şertê herî esas jî stranekî folklor hebe. Her sê mehrecanê me jî Şertê me bi koma re heme komê me stranekî folklor gerek bê gotin. Li ser vî esasî gerekî me çêbû ji. Li şopandina Şehba û Helebê heta Kobanê, heta Tebga û Reqa û û Hesekê û her wiha heta Dêrikê û îro jî em li Sêmalkan in. Gera me berdewam e. Du kom tenê nehatin pejirandin, yek jî koma Ereb Abdur Ribû El Cezîrê bû û ya dinê jî koma Botan komekî herî kevn ya Kobanê bû. Wan gotin em piştî komîte çû got wela em ne hazir in, em Amadekariyê me ne baş in, me me ew tev lê nekirin. Em hinekî behsa vê koma ku ji Zaxo were. Niha demên dawî de gelek festîval li herêmê çêbûn, ya govendê, yê stranê, ya bibûn, yê şano. Îro jî ya stranan amadekarî tê kirin. Di van mehricanên ku vê dawiyê de vê salê bi taybet hatin lidarxistin gelek kom ji derva beşdar bûn. Bi taybet ya dawiyê mehricana filman ji Bakurê Kurdistanê jî hatin. Girîngiya hatina van kesan li herêmê çi ye? Parvekirina çanda bi hev re. Bi taybet ji me re behsa vê koma ku were bike. Ew kom, koma roj ez bawer im, çiqasî cihekî xwe yê taybet di hundir Zaxo, di hundir Başûrê Kurdistanê de heye ku îro roj wê derbasî Mehricanê bibe. Di van şert û mercên zehmet de 15 sal şoreş û ambargoyekî îqtîsadî, siyasî li ser vî welatî heye. Armancê me em gelekî, gelek komê ji derve dîtir jî ji Ewropa jî, ji Bakurê Kurdistanê, ji Rojhilatê Kurdistanê gelek kom xwestin tev lê bibin. Lê ev ambargoya heye riyên zehmet Nehiştin. Hin komên nêzîkî me ye mesela wek Zaxo, koma Şingalê heye, Jînda Qenco heye. Hin komên me Bakur jî xwestin tev lê bibin. Gotin em di riya sinevîzyon tev lê bibin nebû yanî çê nebû. Yên Rojhilat jî hebûn. Armancê me gelekî gelek kom tevlî ne tenê komê Kurda jî. Yanî mehrecana me vekirî ji hemû pêkhatiya re yê ku li Rojhilata Navîn jiyan dikin. Ev yek bandora ambargoya siyasî li ser vî welatî ya iqtisadî zehmet e. Lê ê ku hatin îro hatin em jî pêşwaziya wan em hatine pêşwaziya wan ya ekîba Roj ji bajarê Zaxoyê ji Başûrê Kurdistanê û koma Şingalê a Mîrzoyê ew jî tê Jînda Qenco jî heye ya tê naskirin ew hunermend e. Duyemîn di Kurd Idol de. Li ser asta Kurdistanê giştî stendiye û 23 komê me yê dîtir hene û yê avantaja herî mezin ya ku balkêş îsal komê me yê ciwan, jinên ciwan yê Hîlala Zêrîn heft kom tevlê dibin. Bêtirî xwe îsal ciwan tevlê dibin, ji xwe ew armancê me bûn. Taybet yên jin heft kom in. Ê jin ê Hîlala Zêrîn tenê heft kom in û di nav koma de jî jin hene lê yê girêdayî Hîlalê heft kom in. Armancê me yê dîtir yê ku Me me negot, ji ber ku li Sûrî şerekî ragihandinê heye, gurr û buxdek heye, luxet el kerahiya jêr tê gotin, gurr û buxd, hin hêzên îqlîmî, hêzên hegemonîk dixwazin, hêzên hundirîn mîrên şer hene. Mîrên şer dixwazin gelên Sûrî, elewî, kurd, suryanî, xelkên sunî, xelkên durzî, Aşûrî, Ermenî, Çeçan, Turkman, Sûrî welatekî ji 28 hezar, 28 milyon însan pêk tê. Hemû pêkhatiyê ku li Sûrî jiyan dikin em dixwazin hemûya bînin cem xwe. Em bibin bersiva armanca me herî sereke em bibin bersiva şerdayîna ku di nav şerên navxweyî ku di Sûrî çêbibe hikûmeta veguhêz vê nikare. Rajê em bi wek Tevgera Çandê, Desteya Çandê, Hîlala Zêrîn em baş yekê vê yekê fikirîn em dixwazin bibin bersiv ji bo gelê Elewî, gelê Durzî, gelê Şamê, li Humsê, li heme gelên ku li ser cografîka Sûrî jiyan dikin vê yekê armancê me bibînin û ew ew xwestekên me ku sûretekî nebaş di ragihandinê li ser me tê gotin em wê li ser dikeya şano em bêjin em û Hemû pêkhatiyê Sûrî bi hev dûr disirên meselê jin in, meselê pêkhatiyan in, meselê olan e. Di mehrecana me dibe rû dide, dibe bersiva wan kesê ku di ragihandinê de eskerê xwe yê ragihandinê çê dikin, li hemberî me şer dikin. Em armanca me yê sereke ev e. Me got armanca me yê hunerî jî ku afirandin çê bibe û xizmeta vê şoreşê bike, ava kaniyê di cohoka wê rast re biherike. Em dibin bersiv yanî ez bawer im di vê yekê de projeyên me xuya ne. Li vir pirsa dawî jî ji te bikim, bawekî kurt ji ber xelk dema mehrecanê zanibin kengî dest pê bike, kîjan saetê ye. Banga te hem ji xelkê çi ye ji bo beşdarbûna vê mehrecanê hem jî demên ku mehrecan ango stran tê de werin pêşkêşkirin wê saet çend da bê ye û li kê derê bê ji bo ku her kes beşdar bibe. Ji xwe roja herî girîng e ku hikûmeta Esed ya Behs. Di roja 80 de dikeve em wê rojê dest pê dikin. Ji ber ku em hêzekî herî sereke ne ku me aramî li Sûrî çêkiriye ne hêzê dîtir in. Yanî hêzê dîtir jî xwe dibînin ew dibêjin me me rizgar kirî em ê bi rê ve bin. Lê herî esas wek civak, wek huner, wek çand, wek projakê siyasî, projakî me yî li ser erdê çandî heye me Sûrî rêzgar kiriye Ew herî esas e, roja 80 dest pê dike, komê me sibê zû tên provayê xwe dikin, saet sisê mihrecan vedibe, roja 80 li bajarê Hesekê li navenda Serdem roja daha jî bi talî dibe. Spasiyê xwe jî ji bo navenda Serdem û hevalê me yê hunerê ê got koma Serdem de ne, ew jî mer dibin alîkar û spasiyê me ji bo hemê kesê ku mer bûne alîkar û komîta amadekar û tev çand û Hîlala Zêrîn û desteya çandê û spasiyekî taybet ji bo meclisa bajarê Hesekê û şaredarî û hemî saziyê wê û em we jî spas dikin ku îro hûn me dişopînin û silavê me jî û mêvanê me jî em bên hûn bi xêr hatine û spas ji bo heval Aras jî û ji bo ekîba Ronahî TV. Em jî kêfxweş bûn gelek spas dikin ji bo ev derfeta ku te dayî. Spas dikim. Belê Aras, dixwazim bi taybet slogan ango dirûşmeya mehrecanê jî bêjim me di destpêkê de ne ku ji xwe bi çanda komînal deng û awazên gelan vejîn dibe. Ev jî bi taybet sloganek e ku mîvanê me jî got. Yanî armanca wan ew e ku îro roj çawa rejîma Baas û niha jî hikûmeta veguhêz ku Pirsgirêka pirçandî bi taybet didin jiyan kirin ku dixwazin li vê derê tune bikin yek alî, yek netew, yek çand bidin rûniştandin. Bi taybet armanca wan ji vê ew e ku vê çandê hîna zêdetir biriya hunerê, biriya festîvalên ku li dar dixin zêdetir belav bikin, bidin naskirin, bidin qebûlkirin. Bi vî awayî yanî hem Desteya Çandê ya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hem Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê tev çand, Hîlala Zêrîn, Weke mîvanê me jî navê gelek saziyên din got ku di vê mehrecanê de beşdar in ku di vên demên dawî de çand û huner, desteya çandê bi taybet di aliyê hem pêşengeha pirtûkan hem festîvalên şano hem jî yê govendê vê demên dawî di meha nihan de her wiha herî dawî meha yanzdan de ya filman ku da destpêkirin. Ev e ku Rojavayê Kurdistanê ku di nava şoreşê de çawa çanda xwe di dema rejîma Be'es de parast, komên xwe yên stran û şano û muzîk ava kirin, îro roj vê yekê dikin natewî, navnetewî. Hewl didin ku gelek kes ji derve jî beşdar bibin, ne tenê Rojavayê Kurdistanê. Ji ber vê yekê îro ev mehrecan amadekiriyeke bi vî rengî jî re hatiye kirin. Piştî çend kêliyên din jî ji xwe wê mîvanên me jî Wê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Em ê nerîn û dîmenên wan jî di boltenên pêş de ji we re û ji temaşevanan re bidin nîşandan ku ew jî çawa hezkirina xwe ji bo çanda Rojavayê Kurdistanê û şoreşê didin xuyakirin. Belê nûçegana me Cudî Elî gelekî spas ji bo te got ji Sêmalka beşdarî bernameya îroj bû te ev agahî bi me re parve kirin. Gelekî spas Maliyava.